Belê temaşevanên birêz li ser civîna di navbera ENKSê û balyozê Amerîkî vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya ENKSê gotûbêj dikim da ku bizanibin çi mijar di civînê de hate gotûbêjkirin li ser çi rawestiyan. Birêz Mihemed hevdema te baş be. Destpêkê de mijarên ku li gel balyozê Amerîkî hatin gotûbêjkirin çi bûn kerem bikin. Spas saet xweş dest xweşiyê li karmendê bernameya Arik dikim. Serçava. Bi rastî civîna me li gel balyozê Amerîkî civîneke normal bû. Ser wî tekîd kir ser cewla gi cewlekî mukesef vê vê fetrê li vê mentiqê kirine. Tîlaf dîtine û etrafê dewlî û eqlîmî dîtine û Herêma Kurdistanê jî gome rîasatê wa dîtine pê re û nîqaşat kirine. Ser vê esasî cihûdê wa dibê em dixwazin nakokiyê di navbêna Herêma Kurdistanê û îdara zatî de sist bikin. Di meselê îlamî û meselê mehberê û qedayê Nakokiyê got nav wa de em hinkî sist bikin. Me gotiye me ji tirkan jî xwestiye ku tes'îdê neke di vê fetrê de gim mihamê me li Sûriyê tesîr nebin bû xastan piştî vê herba Ukrayna wan. Teweccuha xwe yî siyasî dibêje nêrîna me Emrîka di nisbetî mentiqê nehatiye guhertin. Ku me wefdê Qesadê jî dîtiye me pê re mexawifê we yî meselê girtiya û meselê Berdewambûna danûstandinên kurdî kurdî jî behs kiriye bi wara. Ev nêrîna wa bû ser vê esasî tiştê xwe gotin. Me jî yanî da xuya ki terhîb bi wa kir û me got meselê girtiya yanî ev tiştekî nexasim girtiyê got Rageyandinê ne qismekî baş ye van hevalê me. Tu gunehê wan nîne ji xeyrî rageyandineke raya xwe gotine û rageyandineke saetek birnameya erk heye beynema çar pênc televîzyonê wan hene sibah têvara întîhakata û texwînê û axaftina û xirabiyê dikin bi heqê miletê me û heqê xebata me û heqê kewadirê me. Fe ev xelkê he bêguneh hatine girtin em hîvîne hûn daxtekî bikin ku van xelka berdin. Baş piştî piştî ku we we daxwazên xwe pêşkêşî balozê Amerîkî kir. Helwêsta helwêsta balozê Amerîkî çi bû? Şanda Amerîkî çi bû? Derbarî derbarî van kiryaran. Gotin em ê mutabaa bikin û em ê ma got gereke hûn niha heta eyda Newrozê wa berdin yanî. Got em ê cuhdê xwe bikin hewl bidin ser vê yekê. Teweccuha wa jî xuyayî. Aramîkî çêdikin. Gotiye dîsa jî dibêje yanî danûstandinê kurdî xaleke sereke ye ji îhtîmamatê Wezareta Derve ya Amerîka. Birêz her li ser danûstandinên kurdî kurdî te got balyozê Amerîkî yan jî şanda Amerîkî bi gerek berfireh rabûye çendîn civîn encam dane. Eger em li ser em bêjin seredana wê bo Rojavayê Kurdistanê û hevdîtina wan li gel we û li gel aliyê din çi qesedê be yan jî PNKê be li ser danûstandinên Kurdî Kurdî jî hûn rawestiyan. Baş ji ber ku ev demek dirêj çêbûye danûstandin hatine rawestandin. Gelo em karin bêjin Amerîka danûstandin xistiye dawiya ewlewiyatên xwe ji ber ku tu pêşketinek di danûstandinan de çênabe? Dawiya ewlewiyatê xwe lê ewan ji me re tekîd kir ku me qesed dîtiye yanî behsa kak Mezlûm û Îlham dikin ku me wan dîtiye me bi wan re ev mesel behs kirine. Me tirsiyê we jî û mexawifê we nisbetî girtiya û daxwazên we jî me behs kiriye. Negotine me danûstandinê kurdî piştguh kirine yanî dibêje danûstandinê kurdî di serê îhtîmamatê Wezareta Xarciya Amerîkî de ye di vê qonaxa vê deverê de. Li ser vê yekê ew jî danûstandinê dikin. Me da xuyakirin belgenameyekî dayê ya garantiyê û ya Amerîkana û Kak Mezlûm ser imze kiriye. Divê ew bi cêbecî bibe, zemînek peyda bibe ku karibe danûstandin tê de berdewam bibin. Em di bin zemînê dextê de û îtîhamata û texwînê û binpêkirina de yanî nema tu encamê ji wê ji danûstandina tune bin. Ser vî esasî ewa jî eynî ev nêrîn digotin yanî. Yanî birêz Mihemed yanî tu dem nehat destnîşankirin ji aliyê Amerîkî ve ji bo dubare destpêkirina danûstandinên Kurdî Kurdî? Tiştek diyar tune pêşerojê de. Berî niha jî civatê pê. Destnîşan nedikirin bes gotiye em ê mutewassil bin bi hev re, em ê berdewam kontaka me bi hev re hebe. Baş yanî piştî encamdana vê civînê birêz Mihemed li ser dan û standinan em ê tekeziyê li ser bikin û bêhtir li ser bisekinin. Yanî ji ber ku ev çendîn car em bêjin ENKSê di daxuyaniyên xwe de gotiye tu hêviyê wan di dan û standinan de nemaye. Gelo piştî vê civîn û piştî helwêsta Amerîka hêviyên ENKSê di dan û standinan de çi ye? Eger heye her du alî bigihêjin hev. Me tu carî negotiye tu hêvî di danûstandina de nemaye yanî. Me gotiye em amade ne û em ceddî ne ji bo danûstandina û delîlê ceddiyeta me tevlî întihakat û binpêkirin û terefê dî me hesiya ku xwe dixwaze ji rê bazde lê me nexşerêyekî pêşkêşî Emrîkana kir û wa li ser emze kir û xalê ku di nexşerê de jî tiştekî ku kesek jê aciz bi tune xalê ku ceddî ne ji bo xatirê ev danûstandina gavin pêş diherin. Li cem me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî nehekî stratîjî em dibînin. Danûstandin em hez dikin ku bigihin encamên baş û me em ceddî ne û me nêrînê xwe dane xuyakirin bi şiklekî ceddî. Ew nêrînê me û helwêsta me ji bo mesleha miletê me ye û mesleha deverê ye û alîkariya prosesa siyasî bi Sûriye û giştî jî bê kirin ser vê esasî. Biryara heta alîkariya piştevan e û alîkar e ji bo biryara navdewletî 2254 jî. Birêz birêz xwe mebesta min jê dema ku Birêz Mihemed Ev daxuyaniya ku derket li ser bêhêviya bêhêviya we ji danûstandinên Kurdî-Kurdî ji di raporta PDKS'ê de hatiye ya mehane. Mebesta min jê ev bû ji ber ku aliyê din nepabende ji danûstandinan re yan jî ji dubare destpêkirina danûstandinan re. Lewma bêhêviya xwe we nîşan daye. Belê, wexta em dibêjin aliyê dî ne pabende ne, yanî em cê bêxemsar in û ew in. Em ceddî ne, em tekîd dikin ku em ceddî ne û nêrîna me û em ser her xalekî jî bi şiklekî ceddî li ser sedikinin û her mewqifekî ji derbarî wa de û her binpêkirinekî jî em şiklekî ceddî li ser sekinin. Celîlê ku em dixwazin yanî nahiya stratejî em dibêjin ev danûstandin em hez dikin bigihên encamên baş û em ceddî ne. Terefê dî heger binpê dike yan tebîî ye wextê binpêkirina hemiya terefê dî dike. Girtin e û îtîhamat e û texwîn e û desteşerkirin e û şewitandina seyara ye û ev binpêkirinê hemî jî nîşanê ku terefê dî dixwaze jê baz di lê ne yanî ew jê baz dibe em em jî bêxemsar in. Em ji aliyê navdewletî em me bawerî bi hev du nîne bi rastî jî. Lê bawerî bi terefê garantor, terefekî gelekî muhim e dinyayê de Amerîka ne. Amerîka dewleteke giring e, rola wê di mentiqê de hemî heye û terefekî garantor e û piştevan e û alîkar e ji bo xatirê vê prosesa heme hêvî li ser helwêsta Amerîkî danîne di mentiqê de. Baş e, derbarê kêmkirina bandora projeyasaya Qeyser birêz Ev yek çawa hate gotûbêjkirin? Bi çi rengî kêmkirina bandora yasayê boy deverê wê erênî bî li gorî nerîna te? Ew dibêje yanî ew givaşê li ser Sûriya çêdibin ya biryarê Qeyser li wê li deverê jêr ne jêr desthilata Sûriye de nîzam rejêmê de wê ewa wa rake yanî ew yanî Siza li ser wa devera nîne ew deverê ne di destê rejêmê de. Ji ber vê yekê ew ê bibe alîkariya avadankirinê û başîne. Me jî tekîd kir ku eva her ne tehde li ser xelkê bi yanî tehde li ser miletê Sûrî bi re yanî alîkariya milet Pêdawîstiyê wî çi hene? Yanî îdara niha krîza heye, ezema mazotê heye, ezema nan heye, ezema fesadê heye, her tişt her tişt û mişkileya ji xelkê re. Fe wextê kiryarê Qeyser Amerîka sist bike li ser vê deverê, ne îdara feyde tenê jê bibîne, bila miletê her tev feydê jê bibîne. Belê zor spas ji bo yê endamê Desteya Serokatiya ENKSê birêz Mihemed Îsmaîl îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.